بەشداربوونا te duwarê klîpa de te beşdarî hinî klîpa bûyî, hinî klîpên navdar ser asa Rojava û gelek kesên perçeyên dijî di Kurdistanê dijî şopandin yanî di klîpin yani em bêjin belav bûne yanî wek bêjî vedeng sedak pêk het yanî. Girêdayî wêna jî beşdarbûna te di filman de, di rêzefilman de jî mesela filmê Kobanê de jî rolek te gelekî giring xweşik hebû yanî. Di rêzefilman de jî taybet ew rêzefilmên Evîna Kurd ne ez bêjim lê duwarê şano de yani necbîr çawa karê xwe bide naskirin? Bi rastî ez wek necbîr ez naxwazim xwe bi yanî beşekî vigirê dim sînemayan jî şano. Ji ber her du ji bo min giring in. Her du jî cudabûna wan heye, her du jî hezkirina wan dilê min pir heye. Her du jî wek hevin. Şano tecrüba min destpêkê bû. Ji xwe yanî tecrüba pir cuda bû. Tiştê di wê şanoyê de min hês kir, min bi xwe di sînema de hês nekiriye. Tiştê min di wê şano de jiyan kir û min rastî pêşkêş kir. Min di sînema de pêşkê yanî ez ew qasî bandor nebûm. Ew hestê û ew xeyalên hat. Ew cudabûn, ew karakter, ew yanî em bêjin ixtîlaf, pir ixtîlaf, pir rolek zehmet bû. Pir yanî em bêjin yanî ji xwe min hez dikir ez rolek şîzofrîniya bilîzim. Ji bo ez nas bikim çi qasî ez ê karibim bilîzim. Belkî sînema derfetê min tune bû ama di şano de hebû. Tiştê xweş di şano de got di wan hêstên xwe di rastî jî derdixe ji ber di beramberî milletekî ye, di beramberî cemawerekî ye. Yani tevlî got kêmekî em bêjin di wan hêsta dernexe insanê beramberî te hîs dike. Got ev hês rast in yan jî ne rast in.